Li Avropayê bandora şerê İsrail û Hamasê her ku diçe zêde dibe. Vê carê li Îngilîstanê Wezîra Karê Hundir Sueyla Beravman ji wezîfeyê hat girtin. Wezîra Îngilîz beriya niha ji ber destûrdayîna çalakiya piştgiriya Xezayê rêveberiya polîsa nav Londonê rex nekir bû. Wezîr bi sedema ku destûrdana çalakiya ji bo piştgiriya Xezayê müdiriyeta polîsan bi alî Kariya cebkiran sujdar kir bu. Bi vê yekê jî rastî nerazîbûnên tund hate bu. Lawmajî rexnên li dijî Wezîrê Karê Hundir ev demeke di Rojava Îngilîstanê de bu. Li ser nerazîbûnan Serokwezîrê Brîtanyayê Rişî Sunak Wezîra Karê Hundir Sueyla Beravman ji wezîfeyê girt. Sunak li dewsa wê de jî Wezîrê Karê Derve James Cleverly weke Wezîrê Karê Hundir erkdar kir. Serokwezîrê Berê David Cameron jî weke Wezîrê Karê Derve erkdar kir.